Doktor tu wekû kesatiyeke ayîniye misilman û Kurd evan kiryarên Grûpa Dewleta Îslamî li herêmê bi tevahî û bi taybetî jî li Iraq û Sûriya û bîr û baweriyên wan tu çawa dinirxînî? Rastî berî niha jî me bi dehên cara me dengê xwe bilind kiriye ku ev kesê ku bi vî rengê wek van kesên DAIŞ em nabeyna di xeleka de îxtîsar dikin navê wan e, ti carî muberirekî way olî nîne. Temsîla dînê îslamê ti carî nakin. Ev teserûfat ne qirêj in, ne însaniyet wê qebûl dike, ne ol qebûl dikin, ne her kesekî xudan wijdan û damîr vî karê han qebûl dikin. Lê di eynê weqt de jî gerek em şiyar bin ji ber ku em însan ne akademî ne, em dîrokê jî dixwînin. Ev karê hey qirêj çilo ku ol piştgirtiya wê jî nake, di eynê weqt de di dîrokê de piştgirtiya vî îşê hay xirab jî heye. Mixabin ev karê qirêj ku îro roj yanî bi taybet ser miletê me Êzîdî li Sincarê çêbû û niha li van deqa de jî li ser miletê me sivîl li bajarê Kobanê ku em hêvîdar in Xwedayê mezin alîkarê miletê me bê û van kesên grûpên xirab wan paş bixê wan tune bike em fêm dikin her karekî ku qirêj dike jî muberirekî xwe yan jî piştgirtiyê ya wêna di dîroka misilmana de heye. Mixabin ge dîroka misilmana seraserî 1400 salî gelek qirêj tê de heye. Yek ji wan karê ku em di navenda Şêx Meşûqê Xeznewî de em dikin nûcenkirina olî. Ew nûcenkirina olî jî ku em dixwazin cudabûnekê bixine nabeyna ola îslamiyetê ya ku Xwedê xwestiye û nabeyna wan tiştê ku hatine naskirin bi navê olê ku teserûfat û karên zilaman e, heta ew zilam çiqasî xwedan qedr bê. Di dîroka îslamiyetê de karê wî na çi baş bê çi qirêj bê nayê hesêbkirin ser îslamiyetê. Fe bi kurtî ev karekî tê şermezarkirin, nayê qebûlkirin ne ji însanekî xwedan ol, ne xwedan însaniyet, ne xwedan wijdan. Baş e diktor em dibînin ku gelek xort û xwendekar ji seranserî welatan yanî gelek welatên herêmê û welatên dûr jî derbasî vê grûpa han dibin û tên şerê sivîlan li herêmên me dikin. Baş e ewana ça ta çi radeyê dikarin wek dibê niwêneretiya ayîna îslamê bikin. Gelo di ayîna îslamê de heye tiştek navê xwe kuştin û wek dibê û hiştina ku yek bi darê zorê bibe misilman? Mutlaqa tiştekî wilo di dînê îslamê de qebûl nabe. Ji ber ku tu nekarê bibê misilman ila ku tu bi Xudan behwer bibê. Behwerî ne tiştekî zahir e qudreta min li ser nîne. Ez wek însan çiqa çekê min bi qewet bê ez museytera min li ser laşê te ye. Lê ez ti carî çiqan Xudan qewet bim, ez ti carî nikarim seyterê li ser mêjiyê te bikim yan li ser dilê te bikim û behwerî tiştekî daxîlî ye, tiştekî hîndir wê însan de ye, di mêjiyê wî de ye, di dilê wî de ye, di ramanê wî de ye. Bi darê zorê ez karim axiftina Îslamê ji te bistênim, bes ti carî ez nikarim behweriya Îslamê ji te bistênim. Ji ber wê yekê di Qur'ana me yê pîroz de daye diyarkirin La ikrahe fiddîn. Kes nikare xelkê bi darê zorê bike misilman. Xelkê kiriye, erê xelkê kiriye. Lê gelo ew kirina xelkê ku bi darê zorê kirine misilman qebûl e di îslamiyetê de? Mutleqa nayê qebûlkirin. Bo vê yekê ev îro karê qirê heta yanî karê qirê jî ku tê kirin li ser serê Kurda ne ji bo xatirê ku xelkê bikine misilman. Em Kurd serê 95% eger nebe serê 99% em însan ne misilman in. Ola me berî wê çi bû ew meselekî başqe ye. Îro roj em însan ne misilman in. Tevli wê misilmantiya me jî ev grûpê hayn qirêj êrîşî me dikin. Camiyê me di xira dikin, malê me dihedimênin, namûsa me bo xwe helal dikin, malê me bo xwe talan dikin. Ev na di ez karim bêjim yanî van lefza naxwazim bi kar bênim jî lê ez karim bêjim ez teheddiyê bi wan re dikim. Bere werin di dînê îslamê de, di ayetên Qur'ana pîroz de, Di hedîsên Pêxember de aleyhî selatû weselam de karibin vana biberirênin. Lê di eynê weqet de jî dixwazim ji birayê xwe re vê îşî bêjim, Em nemên ne ecêmayî ji wî karê qirêj, muberiratê wêna wek ku berî niha jî min got di teserûfatê misilmana de hene. Gelek cara gênc dimên ne ecêmayî yaw çawa ev kesên ha Qudrata we heye seriya jê dikin. Ê min bi xwe namên me ecêmayî. Ji ber ku yekemîn serî hate jêkirin serê kurê pêxember bû, Huseyn. Gelek cara xelk dimêne ecêmayî çawa DAIŞ ew îmkanê wê nefsî hene ku piştî ku seriya jî jê dikê ew çi kî ne di dilê wan de piştî ku seriya jê dikê bi wan seriya futbolê dilîzin. Ez namên me ecêmayî ji ber ku musulmana berî 1400 salî ev karê hay qirêj kirine serê kurê pêxember Hezretê Husên jê kirine û bi serî wîna jî futbol lîstine ji Kerbelayê li Iraqê heta bajarê Şamê Li ser eb'edê eqwala jî heta bajarê Qahîre. Baş e diktor, te dixwazî bibêjî ku ewa tiştekî ayînî nîne, tiştekî wek dibê di dînê îslamê bi xwe de nîne, ewa tiştekî wa diyar e ku tiştekî siyasî ye anha roja îro li herêmê tête kirin. Planeke siyasî ye ji aliyê hindek grûpeke ku wek bê terorîst e. Mebest ew e eger ew tiştê siyasî bê, nexwe kesek pişt di wan de heye. Di herêmê de kesek alîkariya wan dike, Kesek piştgiriya wan dike da ku karibin eva ecinde û wek divê pîlanên xwe pêk bînin. Di nêrîna te de ew aliyana veşartî ne an diyar in û eger diyar bin kî ne? Berê ku ez behsa wan aliya bikim jî ez dixwazim tişkî dî jî bo te bêjim yanî ne ku yanî piştgirtiya we di ola îslamê de jî nîne. Îslamê dînê pêxember eleyhî selatu weselam silavê Xwedê lê bin ew bi nav jî kirine û ji wan re gotiye seyên agir. El-Xewarîc û Kîlabun-Nar, ji wan re gotiye seyên agir, sîfetê wan jî behs kiriye, gotiye di dawiya zeman de wê gênc in derkevin, emrê xwe biçûk in, mêjiyê xwe de însan ne xirab in, ji axiftinê diaxivin, behsa Quranê dikin, behsa hedîsê dikin, lê bizanibin ev kesê hana ji ola îslamiyetê baz didin, çawa got tîr ji kevanê xwe derdikevê. Wilo daye diyarkirin hişkere ye ku ev kesên hana ti girêdana wa bi Îslamê de nîne. Lê miqabilî wê jî ev kesên hana girêdayî ne bi planekî ve, ez karim bêjim bi îstixbaratên gelek dewleta ve, gelek dewletên me yî di herêma erebî de pêşgirtiya van kesa dikin. Ez ji bîr nekim Siûdî gelek alîkariya van kesa kiriye, hikûmeta Qeterê gelek alîkariya van kesa kiriye, hikûmet rejîma Sûriyeyê Bi taybet yanî em ne em ne xeşîm in yanî ji me re xweş diyar e kesên ku serkêşa van grûpê ku bi navê îslamê xwe dikine mucahîdîn heta destpêka şoreşa Sûrî bi şeş meha jî ev kesê hana di zindanê Sûrî de bûn. Fec'eten Sûrî ew ji zindanê xwe derxistin. Miqabilî wê jî her kes dizanê çawa serkêşiyên DAIŞ'ê ji hepsa Ebû Xirêb li Iraqê baz dan di emeliyekê de Li gorî me piştî ku îşaretek ji Îranê hate ji hikûmeta Malikî re ku ev kesê hana derkevin, li gel wan kesê ku ji rejîma Be'es ji Sûriyeyê jî derketin gihiştine hevdu, planekî danîn li girêdayîn van dewleta ve îmkanatên gelekî mezin maddî ji Siûdiyê, ji Qeterê, ji Tirkiyeyê hatine standin, planekî gelekî qirêj îro di herêma Sûriyeyê bi giştî û herêma Kurda bi taybet dikin. Ez dixwazim bidime diyarkirin ji bo xatirê ku xelk jî vê nimûna hane axiftina me piçekî qebûl bikê. Meyze bikin li Sûriyeyê ji bajarê Qamişlo heta bajarê Reqayê tirbek nemaye ku yan şêxekî ye yan ya pêxemberekî ye îlla ku DAIŞ xira kiriye. Merqedek nemaye îlla ku DAIŞ hedimandiye. Ma eda yek merqed. Ew jî ew merqeda ku xelkê me herêma me li Kobanê nas dikin nîzîka Cisrê Qereqozaq, ew jî tirbekî sultanekî yan jî dabitekî Osmanliye heye heta vê deqê DAIŞ'ê hicûmî wêna nekiriye. Di eynê weqt de jî li bajarê Reqayê di kesatiyên ayînî bi qedr di nav di nav alema îslamî de jî hene, yek ji wana sehabiyê pêxember e jê re tê gotin Emmar ibnu Yasir, yek jî jê re tê gotin tabiî ye Uweysê Qurenî. DAIŞ tirba Uweysê Qurenî xira kir. Nêzîkî vê tirbahane bi sed mitrî tirba Emmar ibnu Yasir e. DAIŞ xira nekiriye. Sebeb jî ji çi ye? Sebeb ku tirba Emmar ibnu Yasir tê himandin ji qîbelê hikûmeta Îranê ve, ji ber ku di fikrê Şîe de cemîê sehabiyê pêxember kafir in ma eda Emmar ibnu Yasir. Baş e diktor te tawanbarên siyasî jî bi alîkî ayînî ve birin. Ew jî wek divê tiştekî Jêhatîbûn û zîrekiyeke di vekolînê de. Ez dixwazim vegerim tiştên herî dawî ku li herêma wek dibê Kurdan û bi taybetî li bajarê Kobaniyê dibin. Gelek tişt hene ku wek dibê germ in di rojevê de. Êrişên ezmanî yên Koalîsyona Navnetewî bi serkirdayetiya Amerîka, hatina pêşmergeyan ji Herêma Kurdistana Iraqê bo Kobanê, helwesta Tirkiyê û derbasbûna grûpeke Artêşa Sûriya Azad îroj bo Kobanî. Tu vê rewşê bi giştî çawa dixwînî? Yanî em hêvîdar in ku bibe sebebê xêrê. Destpêkê de ez naxwazim ser wê jî dirêj bikim, em bêjin nerînên Tirka yan jî karên hikûmeta Tirkî derbarê vî îşê ku îro li herêma Kurda tê kirin û bi taybet li herêma Kobanê karekî gelkî xirab bû, karekî gelkî qirêj bû. Miletê me wextê ku baz da kes pêşiya xwe nedîtin, miletê me birçî ma, miletê me tazî ma, nexweşê me, nesaxê me bê xeste man, bê derman man. Ji bilî wê jî heta di aliyê alîkariya dî de jî karekî, mewqifekî gelkî qirêj daye. Ew mewqif tê şermezarkirin di însaniyetê de. Di eynê weqt de jî hatina pêşmerge ji Başûrê Kurdistanê bo alîkariya birayên xwe ku îro parastina şeref û erd û namûsê dikin li Kobanê cihê serbilindayiyê ye bo me. Rastî em gelekî serbilind in, îro roj di di Rojhilata Navîn bi giştî de kes serokê Ereba nikarîbû ku biryarekê bidê eskerên xwe yan jî miletê xwe bişiyênê alîkariya miletekî dî di welatekî dî de ku di nefsa qewmiyetê de di nefsa netewê de ne. Kurd tev li waqan xirabiyê ku nav wa de, tev li wanqan neyekîtiya nav wa de, tev li waqa êş û kula ku nav wa de di lehzekî tarîxî de karîbûn Bisekinin, karîbûn destê xwe bixine destê hevdû de, karîbûn êşa xwe bikine yek. Ev mewqifekî dîrokê de tê nivîsandin. Em di vir de bi serbilind in bi mewqifê Kak Mesûd Berzanî jî û bi mewqifê YPK'ê jî ku ev alîkariya hane bi hevdû re kirin. Cihê şerefê ye, cihê serbilindayiyê ye. Her tim wê serê me bi vî karê hana serbilind bê. Di eynî weqt de jî Karê ku tehalufê dike bi serkêşiya Amerîka jî ew jî yanî cihê spasiyê ye lê spasîkî kêm e jî ji bo xatirê rastîkî jî bo te bêjim û em di Washingtonê de ne jî bo belkî ev deng bigihê em dimênine ecêmayî çawa yanî ku tehaluf bi wê qa qeweta xwe bi wê qa Hêrza xwe û miletê me Kurd jî bi wê qa qeweta xwe û DAIŞ pêş dikeve. DAIŞ bi teyarat tê hildan. Ew cem e gelek îşaretên îstifhamê dikevine bin wê de. Em hêvî ne ku ew tiştên ku di mêjiyê me de derbas dibin ne rast bin. Di ez çend rojê min van li Washingtonê me, li Kongresê bûm, ez li Mala Spî bûm, ez li Wezareta Dervê Emrîka bûm. Bi gelek kesan re em axivîne, kesên ku berpirsyar in, bi taybet berpirsyar in di melefê Sûriyeyê de berpirsyar in di melefê Kurda de bi taybet ew tiştên ku di mêjiya de derbas dibin ji me re dane diyarkirin ku nerastîke wê heye lê dîse jî em dimênine ecêmayî çawa dewletek wek dewleta Emrîka qewetek wek qeweta Emrîka yanî heta niha nikarê van grûpên xirab bisekinênê yan jî heta niha nikarê dextê li dost û hevalê xwe dike ê ku piştgirtiya wê na madî û ekonomî dikin. Ev na cih me cihê pirsê ye rastî. Belê Doktor Mirşid Meşûq Xiznewî tu bi me re bûyî li gel di bernameya Kurd Connection de em gelek spas dikin ji bo hatina te bo Washington û bo bernameya. Gelek spas dikim, spasiya te bi taybet dikim kekê Salih ku te ev derfet da li welatê Emrîka li paytexta wê na li Washingtonê tu bûyî sebeb ku em dengê xwe bigihêne miletê xwe yan jî xelkên başqe jî gelek spasîkî germ bo te.